Merhaba abi. Merhaba ve sahlen. Nasılsın? Çok... İyiyim abi sen Kürt müsün? Ha ben Kürdüm. Ez jî Kurd abi. Sen nerelisin? Çi? Sen Tişkûdeyî. Mardin. Tişkûda Mêrdînê. Kızıltepe. Ser çavan ve sahlen. Ez jî ji Mêrdînê ma. Ez ji Kerboranê ma. Kerboran. Baş e. Ez nêzî Midyatê ma. Hmm. Ka bêje min got pirsê te hebin pirsê xwe bike. Sualê te hene? Sual? Ha sual, sorî. Heye. Ka bêje. Çi? Ka tiştekî bipirsa. Tune, tune ye. Kelîma şehadetê dikare ji me re bêje kelîma şehadetê. Şertê İslamê çend in şertê İslamê? Na. Zaroka. Hani kam bêçi. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çavara gelê temaşevana. Havali Hüseyin. Ji bo gulê te jî mala te ava Xwedê ji te razî bê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja û te de bi xêr hatin. Ser çavar hatin. Ji Qur'ana pîroz em ê inşallah dîsa ayetekê em ê bi bîr bênin. Kerem kinê ku kamerayê dixwazin bila ji me re bişênin. Melê Hevalê Hüseyin Xwedê ji te razî bê. Belê ev kripto para ev haram in. Belê ev jî textêkî qumarê wa ye. Aleyküm selam Hevalê Hesen. Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun dayıcım. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın? Ben sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Allah'a şükür. Allahü Teala razı olsun. Sen nerelisin? Ben mi? Adıyaman. Hani ve sahlen kurmancı zaney. Yok biz şeyiz. Ne oluyoruz biz? Biraz Zaza. Alevi biraz. He Zaza. Daha hiç gitmedim ben Adıyaman'a. Ha, sen Zazasın. Zaza'yı biliyorsun Zaza. Yok. Neye benziyor bu Zazalar? Buyurun sormak istediğin dini sorular var mı? Var dayıcım. Buyur. Kör ekmeğe bassa günah olur mu? Nasıl? Anlamadım. Kör ekmeğe bassa günah olur mu dayı? Şimdi güzelce sorular varken neden dalgalı sorular soruyorsunuz? Yok bu dalga değil. Dalgadır. Yok dalga denizde olur. Bize kelime-i şehadeti söyler misin? Bize kelime-i şehadeti söyler misin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dayı. Senin benim dinimi sorgulamaya hakkın yok. Madem bu Ya kadar ben dinle sorgulamıyorum. Sadece bunu da bilmelisin ki kimse kimsenin Dinim- dinini sorgulayamaz. ya ben sorgulamıyorum. Dayı. Sorgulamıyoruz. Dini bilgimizi ya günde bir Müslümanın günde binlerce kez kelime-i şehadeti getirmesi ne sakıncası var? Sen oruç da tutmuyorsun. Şimdi sen oruç da tutmuyorsun. Madem oruç tutmuyorsun bari Ramazan'a saygılı olun. Sen Müslüman değil misin? Bak biraz önce sen dedin ki ben Müslümansın. Hani Müslümanlığa hani Müslümanlığa saygın. Oruç tutmuyorsun. Bu ayrı bir suçtur. Allah'a karşı İslam'ın bir emrini çiğnemiş oldun. En önemlisi bunu açık açık. Bu suçu açıktan işlediğin bu ayrı. Ramazana saygısızlık, İslam'a saygısızlık. Bari e, milletin içinde gözüne bata bata öyle su içmeseydin. Yani, Yani- değil mi? Nereden biliyorsun içtiğimi? Ya her suyu da neyse yani bu ye- yani madem Müslümansın Müslümanlığa saygılı olacaksın. Öyle mi? Tövbe et. Tövbe Yok, et. tövbelik bir durum yok ya. Tövbelik bir durum yok dayı. Sen benim sorumun cevabını vermedin ki daha. Nasıl tövbelik? Ya Allah'a karşı isyan ediyorsun. Allah'ın Yok. Bunu Allah'ın emrini Allah'ın emrini ihlal ediyorsun. Allah'ın emrini çiğnemişsin. Sen diyorsun ki hala tövbe edecek bir durum yoktur. Ya dayı var ya şöyle bir şey söyle şöyle bir şey söyleyeyim. Ev bacadan dünya hocadan yıkılır. Bunu hiçbir zaman unutma. Benim sana yanlış bir şey dediğim yok ama sen burada işte şov yapmak amaçlı burada böyle konuşuyorsun ya. Vallahi yaşından utan ha. Vallahi Sen yaşından öyle utan. söyle. Sen öyle Madem bu bu suçunu kadar bak madem bu kadar nasihat veriyorsun namaz İslam'a vakti olan geçti. Git. saygısızlığını İslam'a olan saygısızlığını örtbas etmek için e, sa- İslam'a olan saygısızlığını Allah'a karşı olan o suç işlemeyi, o oruç tutmamayı üstelik açıktan açıktan oruçlu olmadığını göstermen bu kötülüğünü, bu çirkinliğini örtbas etmek için bunu söyle, böyle söylüyorsun. Haydi seninle uzatmaya hiçbir faydası yoktur. Hatretim. Ari, ben de geri temaşa bana. بله گلی تماشاوانه گلی خوش برانه جا و بین تخلیط انسان به چاوانه یا وگا ام مجبورن دقیقه که دقیقه باره من همه چاوه هات وان باویجن چه نابی ام هنه کی باره صبر بکن چند گوتنا بجن گومدی چه نبو ایدی ام دم جواب. کرم کم. ها. Bakın. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın? İyisin hacı. Allah'a teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi çok şükür. Kürtçe biliyorsun. Valla eh? Kürtçe biliyorsun Kürtçe. Ha, ben Kürdüm. He. Xəbərdə kumancı xəbərdə can. Ya kudari. Çima be Kurdî naştexnin. Ez ez bi Kurdî xeber didim. Ewil ve wa Tirkî xeber da. No peşi me no te me lê ne nerezani. Tamam, mş ku derêne? Em na Trabzonê ne em îşe inşaatê dikin dixewtin. Ca em sığılmış bû me got eka kestin em pê re xeber. Baş e ez bi heme hûn ê nabir rojî ne. Hûn rojî nagirin. Wala em rojî nagirin. Ya vega zanî. Tamam tu rojî nagirê ev gunehek Ya e. me nexweşiya Ya me müsaade me de. Ya tamam nexweşiya te heye bi dizî bi dizî bixwe bixwe çima tu li ber canlı yayınê niye alem te dibînê. Meha kir belki te Bedena. nemadî. Na na xuya dike medena. Ya vê deqê hema du deqê canlı yayınê de me nexwe. Ma tu ji nêza namirê tu nabeecê tu namirê. Ya medena em Müslüman in. Em Müslüman in. Divê ku em ji dînê xwe re guhdar bin. Emr û fermanê dînê xwe em pêk bênin. Fêm bû? Rast e rast. Ya mezene tu sik û saxlemî. Tu xortî, tu li ser xwe yî. Tu rojî nagirê. Ê kal û pîr û îxtiyar hene rojî digirin. Ewro ey ey bîne. Na bitirsin. Ey bigre. Belê gelê temaşevana. Hevalê Hesen dibê ez li malê bi korona ketima ma ez rojî negirim çawa çi ye? Ya wextê got nexweşiyata giran bê rojî negira. Got rojîgirtin zerarê bidê te nexweşiya te dereng nehêlê got rehet zû rehet bibê tamam negira. Peyre tê qeza xwe bikê tişt nabê. Li got îdare bibê bigira. Hevalê Yasîn nimêja Eyşayê hetah berbangê jî berbanga sibê hema nêzî bangê jî hê got melayê sibê bang nedabê çê dibê. Pîreka ku şîr bidê zaroka xwe ya pîreka ku bi hemle bê karê rojî negirê. Xwe Teala şîfayê selametiyê bişêne înşallah. Ku pîrek bi birhê xwe bileyzin zilam jî birhê xwe tenik bikin heram e guneh e. Tamam hevalê Hesen Xwe Teala te şîfa bikê. Wextê gotî nexweş bê di van nêzîka de ev nexweşî bi te ketibê rojî negira. Ya hevalê Oran, Mehreman ya ew însanê ku nexweşiya wa şekir heye karibê bigirê bila bigirê nikaribê bila negirê yanî. Şerîet çi ye? Şerîet qanûna Allah Teala ye. Ev Qur'ana ku Xwedê ji me re şandiye û hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam dînê Îslamê. Ev qanûna Allah Teala ye. İnsanê Müslüman divê ku qanûna Allah Teala ji xwe re bike anayasa bike qanûn. Zidî qanûna Xwedê qanûna çêkê qîma Xwedê nayê. Belê Xwedê Teala kurkê te jî samed Xwedê Teala saleh bike şîfa bike inşallah. Xwedê Teala şîfayê selametiyê jê re bişîne. Xwedê Teala şîfayê ji hemû nexweşiyê Müslümanan re bişîne inşallah. Ya tu parfumê û miskê wal xwe bidê rojî xira nabê lê mekruh e. Însanê bi rojî bila miskê wal xwe nedê. Ya însanê gol mêj neke jî rojî bigire roja wî qebûl dibê. Ya tobe ne şert e illa tu li ber destê şêxekî û di terîqetekê de tu tobe bikî. Li her zemanî her wextî tobe çêdibê. Her wextî tobe çêdibê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Car carna telîka xwe li ser hev telefonê bidin. Derkevin. Onu çıkın bir de. Tamam. Na na pakıcam ben. Ne kalmış? Seda. En sana da Ne dema? Ne ne. Gelî temaşevane gelî xwişk birayên hêja. Ez li deverekê me ez ne musaîdim niha. Ka derî bigire Firdevs. Derî bigire. Dibê Adem evqa em ji Adem hatine evqa irq û millet çilo çêbûye. Ê ne ji xwe Xwedê Teala ji bavê me Adem zarokê wî renge reng û ziman ziman çêkirin. Bavê me Adem bi hemû zimana zanîbû. Xwedê Teala evqa ziman bi bavê me Adem dabûne zanîn û evqa reng û texlîd Xwedê Teala Ji nesila bavê me Adem çêkirin, hinek zarokê wî reş çêkirin, hinek sor çêkirin, hinek esmer çêkirin, hinek zer çêkirin. Her yekî bi wî şiklî xwe tala çêkir û bavê me Adem bi zarokê xwe re bi her zarokine xwe re bi hinek zimana re ştexilî bû, zarokê xwe elmandibûn. A bi wî şiklî xwe tala em kirine qebîle bi qebîle. Belê hevalê Yasîn. Hevalê Yasîn. Heram e ku ev keçik wina ser canî yayînê bi hev re yarişê dikin û zam çawa dikin û civatê dikin ev ya heram e guneh e. Hevalê Hesen bêma zekat li seyîda diçê an na belê zekat li seyîda diçê wextê ku feqîr bin zekat wa diçê. Ya pîrekek birhê xwe jêke rojî xira nabe. Însanekî bi rojî bê. Pora xwe jêke, nênûkê xwe jêke, riha xwe bixsênê rojî xira nabe. Gelî temaşevana partî û cemaeta ji min nepirsin. Ez bi ti partî û ti cemaeta ve ez eleqedar nakim. Ez ne hevalbend û û terefdar û û hevalê ti partî û ti orguta me. Ti eleqa min bi wa ve tune ye û ez ne girêdayî bi temama yekê ve jî. Çi partî dibe? Di bin sîstema layîqliqê û demokrasiyê de çi partiyê ku hebin hemû eynî ne. Navê wa, rengê wa çi dibe bila bibe, ez yekê jî terefdariyê nakim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bê alemê di suretê İsra ayeta 18 da. Dibe kesê ku dünyayê tenê bixwaze yani dibe axiret jî min re ne lazim e. İman û baweriyê bi Allah Teala û kitaba wî pêxemberê wî bi roja qiyametê nayênê. Îş û derdê wî dinya ye. Eleqa xwe ji qanûna Xwedê û axiretê nayênê. Kesê ku dinyayê bixwaze, dinyayê tenê bixwaze, Xwedê Teala dibê eccelne lehu fîha ma neşâ'u lîmen nurîd. Em ê di dinyayê de tişta ku ji kesê ku em bixwazin re tişta ku em bixwazin em ê bidinê de. Em ê dinyayê bidinê de. Lê peyra em ê cehennemê jê re çêkin û wê bikeve cehenemê de bi rezîlî û bi riswayî. Yani ew ê ku bêhama min dinya divê. Axiret min nabê. Baweriyê bi qiyametê nayênê. Allah Teala û kitaba wî pêxemberê wî qebûl nake. Qanûn û şerîet û nîzama wî qebûl nake. Tamam, Xwedê Teala dibê ga ê ku em bixwazin em ê dinyayê bidinê de. Em ê halê wî, îşê wî, wextê wî li dinyayê xweş kin. Neydi roja qiyametê wî em ê wî bi rezîlî bi riswayî kine cehenemê de. Lê kesê ku axiretê bixwaze îman û baweriyê bi axiretê bêne û ji bo wê jî xebatekê bike û îman û baweriya wî bi Allah Teala û pêxemberê wî bi kîtaba wî îman û baweriya wî hebe a dibê Xwedê Teala dibê em ê vê xebata wa em ê ji wa qebûl bikin û em ê wî bikine cenetê de. Vê gelî temaşe mana. Ev hevalekî pirsê dibê ma ji ku dirê ya hevalê Sîrac. Ez ji gundê Kerboranê Xelîlayê ma, bajarê Mêrdînê. Xwe Teala dibê mezin du sinif însan çêbûn. Hinekane ku dinyayê tenê dixwazin, axiretê bawer nakin. Kitaba Allah Teala pêxemberê wî qebûl nakin. Ev sinifek. Û sinifê ku êdî îman û bawerî bi Xwedê Teala bi roja qiyametê tênê, Xwedê Teala dibê va her du sinifa kullen numiddu haulay. Dibê em ê ni'metê xwe li va her du sinifa di dinyayê de em ê ni'metê xwe hemû bikin. Û ji xwe vana danê Rebbê te na û dana Rebbê te ti carî jî xilas nabê. Ti carî li ser wa qut nabê. Lê belê roja qiyametê em ê rehma xwe û qenciya xwe li bawermenda û li misilmana tenê kin. Fehmû gelê temaşevan. Divê mêzêne ya Muhammed ji xwe re. Gelê însana mêzênin. Me di dinyayê de hinek ser hineka re girtina. Yani hineke zengîn in, hineke feqîr in, hineke di xweşiyê de, hineke di tengayê de ne, hineke rehet in, hineke nexweş in. Lê belê axiret derecê wê meztir in û camêriya wê daina axiretê rehma Xwedê di cenetê de meztir e. Û wela tec'al ma'allahi îlahen axera. Û ya Muhammed Digel Allah Teala îbadet ji îlahekî din re negira. Yanî di îlaha çê nekin. Bi Allah re îlahne dî qebûl nekin. Hingî hûn ê rezîl û riswa bibin. Hûn ê şerpeza û hene hilakê. Belê gelê temaşevanan. Çawa bi Allah re di îlahekî dî çê nekin? Yani em dibê la ilahe illallah ji Allah pê ve îlah nînin. Yani dibê ez ê di dena de biya Allah Teala jî kim û di dena de ez ê biya hinek kesê dî jî bikim ava te ew kine îlah. Tu di îlaha qebûl dikî. Dibê ku em îlahekî tenê qebûl bikin ku Allah. Hevalê Harûn, kerem ke were taqîbçiyê te hezar hebin dikarî qemere ji me re bişênî were ser çava bikeve weşana xwe ya zindî de û li wê dê qemere ji me re bişênin. Belê. Û dîsa Rabbê te emr û ferman kiriya got ji wî pê ve hûn îbadet ji ti kesî dî re nekin û ji dê û bavê xwe re qenc bin. Qenciyê li dê û bavê xwe bikin. Da heger Yek ji wana yan herdu bi pîrîtî, bi kalîtî, bi îxtiyarî li cem te bigihin, yanî tu bab û bavê xwe û diya xwe herduka yan yeke tenê tu bi pîrîtî tu wa bibînî, tu gihayî zemanê pîrîtiya wa li cem te kal û pîr bûn, fela tequl lehuma uffin ji wan re nebe ez adiz bûm. Bila adizî ji te xuya neke. Û berî wan neda, li erza wan neda û gotineke qenc û baş ji wan re bêje. Mezê gelî temaşevanan. Divê ku dê û bavê te li cem te pîr bibin. Di vir de çi me dê fêmkirin? Heq e ku dê û bav li cem zarokê xwe kal û pîr bibin. Ka mêzin vî zemanî dê û bav li cem zarokê xwe kal û pîr dibin yan zar û dev ji wan diqerin yan jî dê û bavê xwe tabêjine huzûrsiz e vê ew mala ku dewletê çêkir dibê huzûr e vî huzûrsiz e va. Vî zemanî dê û bav li cem zarwê xwe kal û pîr nabin. Hama ku zar û zewicî wê herê û ji xwe bûk jî qîma xwe bi xezûrê xwe bi xeswa xwe nayênê. Û zaro jî gur jî eynî wilo ya ya bavê wa û diya wa li deverekê bi tenê ne. Bi tenê di xanîkî de ne. Yan jî di huzûrsiz evê de ne. Ya û heqe ku kalo pîro pîrê li cem zarokê xwe bin. Dê û bav wê îşê xwe bikin, ev kal û pîr wê bi nevîkê xwe re şa bibin, wê guhdarê wa bin ku zarok li cem kalê xwe û pîra xwe mezin bibin. Zaf tecrûbekê ji vê de distênê. Ew zarokê ku hema bavê xwe û diya xwe tenê dîtibê, kal û pîrê xwe nedîtibin, li cem kal û pîrê xwe nedîtibê, zaf kêmayî ji wî zarokî re heye. Ê vî zemanî kal û pîr neviyê xwe, tornê xwe nabînin. Yana di huzûrsiz e vê de ne. Yana li deverekê bi tenê ne ew li bajarekî ew li bajarekî ne salê carekê heke eydê dîtin û werin jî zimanê hevdû nizanin. Kurê wî bûka wî çûne bajarekî va bajarê banî. Bi zarokê xwe re bi tirkî diştexilin. Salê carekê wene gund cem kalê xwe pîra xwe. Ne zaro bi kurmancî zanin û ne kalo pîrê bi tirkî zanî bi tirkî zanî. Zimanê hevdû nizanin. Fêm nakin. Kalo pîrê nikarin bi zaroka bi nevîkê xwe re bi tornê xwe re nikarin di kotina di kelîma bêjin. Ê fêm nakin hevdû. Nama valê Sîrac. Ev ê ticaret çi fêm nekir. Ev tu basa kripto kripto va bitcoinê wa dikê. Ew ew haram e yanî. Xwe nêzîkî wê neka. Odeya baş ev îşê li ser înternetê filan vêvana neka. Hevalê Ferhat kerem ke were va min te mêzan. Ha. Aynı zamanda ji min işî fêm nakim ama ya baş ser înternetê tu ti danûstandinê tu nekî. Û dîsa ji dê û bavê xwe re baskê şefqet û merhemetê deyna. Û vê dayê ji dê û bavê xwe re bika. Divê ey Rabbê min rehmê li wa bika bê çawa wa jî bi zarokatî guh li min kiribû. Belê. Ya hevalê Ferhat ma te çi jê de ez zewcandî bim ez jî ne zewcandî bim. Belê ez jî zewicî ma. Elhamdulillah. Zewac sunneta Pêxember aleyhi salatu vesselam. Pêxember aleyhi salatu vesselam bê zewac sunneta min a. Ji rêç û şopa min a. Kesê ku ji sunneta min birevê ew ne ji min a. Her Müslüman çi zilam çi pîrek Divê ku zemanê zewaca wiha ji xwe re bizewicin. Bav nikare zekatê bide zarokê xwe. Ya wan nizanim divê xeswa min diştexilê serê wê têşê. Bila neştexilî. Rojî digire serê wê têşê. Bila ro dîsa rojiya xwe bigire. Mayî di serê serê wê têşê mayî di bila rojî negire. Ay hay. Na Müslüm. Vallahi natma. Valê Müslüm ez natima ez ê hêl mêvandariyê me ola. Bawer em ê va dirabin. Gelê temaşevan ez ne li malim el mêvandariyê me. Belê hevalê Müslüm. Kerem kin gelî temaşevana. Ên ku kamerayê bişênî bila kerem kin. Hevalê Harun, tê werê tu nayê. Hevalê Harun, ma kamera jê re şiyan. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyr hatin. Tu baş e Seyda. Başın canım sabi hûn çawan in? Baş e bira tu sax bi Seyda. Xwedê ji te razî hûn ji ku dê na? Walla ez ji wêran şarê me li Antalya rûdinim. Ha ser çavan e hene wesanen. Hoca min got em nav binê sira dişuxile em rojê me negre qebûl dibe nabe. Na wala qebûl nabe. Tu mecbûrî rojiya xwe bigirê. Tê rojî bigirê. Ferz a. Ferz rojî. Ya tu xortî ya. Ma xortê weke te got em rojî nagirin ma çêdibe ya kal û pîrê sedsalî îxtiyar ha vane li gundê me ne em wa dibînin kal û pîrê sedsalî ne nexweşiya şekir bi ware heye tansiyon heye sed nexweşî hene em ji wan re dibê heyna rojî negirin jî mazereta we heye xwedê fetwe daye we jî ew kal û pîr karê negirê jî em dibê negire digirê wiha vaye digirê ew kal û pîr çima karê bigirê çima hûn nikarin bigirin. Xoce yani pir germa yani ne wa hindik germ. Ya germ jî bê çi jî bê. Agirê cehennemê hê germtir e. Erê. Agirê cehennemê germtir e. Erê. Gava tu jî negirê qeweta te bi agirê cehennemê dikeve. Na. Na ê na xwe rojiya xwe bigire. Rojî ferz yani. Ha ferza. İdala me rojiyê bigire hene key bavarê me pir dikir me rojiyê bigire me nemênek ew çawa çê dibe. Ya tu nimêj nekî jî rojiya te qebûl dibe. Lê gohtê ku tu nimêj nekî jî gunehê nimêjê stû te de ya. Ê baş bozim. Ya varê yaro ka pirsê te wekî dî nînin. Wala wekî saya canê te xoce bira tu sax be xwe baş binêre emrê kî te yî segê te yî xoce. Me taqîb ke taqîbatê li hesabê me bike taqîbat. Erê xoce. Û qenala ma YouTubeê jî lê biba bona. YouTube qenala ma eynî Mela Abdullah Kurdî Xelîla di YouTubeê de binivîsêne di YouTubeê de. Û li wê dirê tu û hevalê xwe hemû lê bibin abone li qenala ma YouTubeê. Ser çava xoce ser çava xatirê te. Eynî weke TikTokê navê me Mela Abdullah Kurdî Mela Abdullah Kurdî di YouTube. Gelek temaşevana Valê Cengiz Kerem kan. Dibe mêrê min mixistiye û ser xelkê. Ya ser xelkê ne ser xelkê. Zilam zulmê li pîreka xwe bike guneha. Divê ku zilam li pîreka xwe nexê. Lêdanik çê nabe. Kengî ancax lêxistinê bike. Watê ku pîrek biya mêrê xwe neke. Jin biya mêrê xwe nake. Divê neçe filan deverê dibe ez ê çim. Yanî wekî dî biya wî nake. Ev ê çawa bike ya tiştine bêedeb û bêheya bike. Hingî zilam dîse nikarê bi dest xwe re lêxê. Ewil wê şîreta lêkê, we'za lêkê. Heger bi we'za çênebû cihê xwe jê veqetênê bila di berê wê de nerazê. Heger bi wê jî çênebû bila êdî lêdanekeke sivik bila lêdaneke sivik. Ne wilo lêdana gurm û gurm û pihîn û kulm û dar û got derne wê reş û şîn bike bişkênê nexêr. Lêdana wilo na wilo lêdana sivik. Ha wilo lêdana sivik. Belê hevalê Emîrxan. Bav nikarê zekatê bide keça xwe û kurê xwe yê zewcandî. Zarwê xwe nikarê zekatê bide wan. Gelê temaşevana ka destê xwe teliya xwe li ekranê bidin. Bila em têkevne keşfetê de temaşevanê me kêm bûne. Hevalê Firat çima guneha? A dê bila taqîbçiyê min çê bibin. Ê ma di vir de ez çi dikim? Ma ez ez çi dibêjim? Ez İslamê dibêjim. Ez bila taqîbçiyê min bibinin bi milyona Ji bo ku milyon kes dengê van waaz û nesîhet û ayet û hedîsa bibihîzin. Çima va fenomenê TikTokê ê bi fehş û çepel û bêedeb û bêheya du milyon sê milyon taqîbçiyê wan hene. Çi difiroşine wa taqîbçiyê xwe? Çi ji wan re dibêjin? Ji fehşatî û çepelî û pîsîtî û bêedebî û çîplaqbûnê û zinayê pê ve reklam nakin. Sê milyon in taqîbçiyê wan. 20,000 însan di eynî wextê ku canî eynî dibeke 20,000 însan li wan temaşe dike. Êma ana em 30 40 hebin li me temaşe dikin. Em li vê dirê ayet û hedîsa dînê Xwedê dibêjin. Taqîbçiyê me 20,000 in. Bûne 25 ev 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 nêzî salekê min TikTok vekiriye. Tabii canlı yayın ev canlı yayın 5 mehin ez çê dikim. Ev 5 mehin canlı yayına min heye. Ev 5 heyvina canlı yayınê dikim 25 hezar çêbûne. Lê vanê bê edeb û bê heya di nava 5 meha da milyon takîpçiyê wa çêbûne. Belayê me jê wa zêdetir bin. Erê elhamdülillah takipçiyê min jî Ya vêga jinik heqa ku biya mêrê xwe bikê. A mêrê xwe nedê biya ti kesî. Yanî ji bavê xwe, ji birayê xwe û ji malbata xwe û ji mêrê xwe. Bila gotina mêrê xwe serî ya hemû kesî re bigire. Ya birayê wê jinikê heta deverekê jê re biraya. Bavê wê diya wê heta deverekê jê re bav û diya dêna. Lê belê mêr bê wê nabe. Jin û mêr ji hev re ne. Ew jinika ku ser bavê xwe, birayê xwe, malbata xwe, mêrê xwe ji xwe bixeydêne, navbera xwe mêrê xwe xira bike û xisarê li xwe dike. Pîreka ku aqilmend be, pîreka ku aqilmend be, wê gotina mêrê xwe ser ya hemû kesî de bigire. Bila ewil riza mêrê xwe qezenç bike. Nexêr. Hevalê Ferhat çima guneh? Erê her teqlîtê insana takîpçiyê min heye. Ma çi ji ware dibêjim? Ma li vê derê ez İslamê dibêjim. Ma ez çi dibêjim? Çima wê guneh bê? Ew pîreka ku zilamê wê her tim zulmê û neheqiyê lê bike, ew pîrek dixwaze bila karê dawa berdana xwe bike, xwe jê bide berdan. Wate ku zulmeke zêde zulm û îşkence lê werê kirin û heq û hiqûqê wê pêk nêne û zilamî serxweş e, ereq vexwar e, qumarbaz e, heta delingê şevê li deverayê li qehwaya bi heramiyê û bi zinayê fehşatiyê ve ye û tê malê û bi ser de jî zulmê û zordariyê li jina xwe dike. Ew pîrekarê xwe jê bide berdan. Lê wate ku yanî îdare bibe bila îdare bike. Gelê temaşevanê kamê naberekê bidinê de ne bas e. Em ji keşfetê ketin ya. Wala bi nargîla ew jî weke çixareyê zerarê dê mirov. Cixare zerar e. Ev jî eynî wilo zerar e. Tamam. Ya. Ka em ê kamerayê ji hineka re bişênin gelî temaşevan heval vê dirê em ê em ê kamerayê. Belê kerem ke kî dixwazê werê bila werê. Ya vega wexta ku yek werê keça me bixwazê Pêxember aleyhissalatu vesselam bê ku yek hat keça we xwest û wine ji axlaqê wî û ji dînê wî wine razî bin yanî î dîndar bê exlaq û tebîetê wî li gorî îslamê bê î ji Xuda tirs bê keça xwe bidinê de. Divê heger hûn nedinê de wê fitneke mezin fesadî û nexweşî wê çêbibê. Mesela ewil divê dîndar bê ku kurik hat keça te xwest ji Xuda tirs bê exlaq û tebîetê wî li gorî îslamê bê. Însanekî li mêşker bê. Ne eware bê, ne îçkîcî bê, ne eçkî, eroîn, esrar, qumar, heramî, guneh tiştê wilo pê re tune bin. Bidinê de. Keyfa keça we jê re hat bidinê de. Lê wextê ku ney dîndar bê, î ney qenc bê, ney baş bê, eware bê, serserî bê, li mêj nakê rojî, nagire eraqê vedixwe, qumarê, esrarê, eroînê, laşê wî hemû dewmena, tîpê wî weke yê serserî û ewara ya. Keça te keyfa wê jê re werê jî nediyê de. Bi dilê keça te jî bê nediyê de. Însanekî wilo pîs mo keça xwe nediyê de. Aleyküm selam hevalê Wahdeddîn belê navbera her du eyda de û her wextî tu dikarî nîkahê bikî. Hevalê Derîno ser çava ji bo diyariyê te gulê te ser çavar ehlen sehlen. Gelê temaşevanê kamê naberekê bidinê de. Xatirê wan. Mala we tev de ava Xwedê ji we razî bê. Bimên di xêrê xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Niyeta cenabetî ez bêjî bêjim. Niyeta cenabetê bê ez binêtim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bikê temam. Tiştekî dî nîne. Wela heval em ê naberekê bidinê de û em ê dîsa vekin belkî înşallah em têkevine keşfetê de. Em em hinekî naberê bidin. Bi xatirê we, mêr di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.